xwe parêzîn. Li roja pêncşembî 16 vê mehê jûra operasyona parêzgeha Duhokê qonaxa pêncî ragihand û biryar da çend cihên dîtir bêne vekirin û piştî du roja dubare ew cih hatine dayêxistin. Niha beşeka zor ji bazarê Duhokê wekû bazarê çargoşe û mobayla li navenda bajêrî bi hêceta dirustbûna qerebalixê bi temamî hatine dayêxistin. Xweziya me ji hikûmeta herêmê ew e hewkariya vî xelkî bikin, harîkariya vî xelkê hejar bikin. Ev hemî kasibkar in, hemî ew in ev rojane karê wan ê rojane. Sen rojane tiştek dest nekevîtin, nebere nav mala xwe, nav heyalê xwe çi dahatê dî nînin. Car daxwaza me ji hikûmetê ew e rê bihêne careka dî asayî kirin, rê bihête dan bi xelkî biçine ser karê xwe ve. Ev heyveke me hemî harîkarî me çi sexo nehêla û çi vayrusa koronayê def me peyda nebîye. Ev ya me miletî me ser xwe rakir. Ev serî heyveke lazim e hikmetî harîkar bî gel me. Ne hema bi ser ji arasên dikana bigirin û nevekin û ev ne hel e. Hel alem kirêdar e, alem feqîr e ez ê heqê avê bidem, ez ê heqê kare bidem. Ku hikmet harîkar bî. Ev ne hel e hema em dikana her bigirîn û bigirîn. Yê hey feqîr bê heqê şîva şevê li mal nîne. Heqê xwarinê li mala xwe nîne. Kirêdar e. Yê şîvo têşt û firevên kete êk. Alemê harîkarî kir. Alem ceke dirêj bide harîkarî jî dê dê bi zehmet kevê dê. Hevdem beşeka xwedan dukan û cihên firotinê hember avahiyê qayimqamiya qeza Duhokê xirvebûneka nerazîbûnê encam da û daxwaz kir ku rê bihête dan cihên xwe vekin. Ji ber ku nêzîkî du mehan e bêkar mayne û pariyê jiyanê bi zehmet keftiye û kirê jî bûye bargiranî li ser milên wan. Ev rike rewşa asayî bû li Silêmaniyê, li Duhokê jî me diviya wisa bît. Ekîd îcar tu zan li dikana sîkê de gelek giran in. Teb'en sîkê de heger tu neçî veke heyvekê du heyva dê gelek gelek zerer bi te kevî. Daxwazê divê xelkê hemî ew in dikan bêne vekirin û rewş wekî berê bi zivrî te ve û Ev vîruse ji ektîfa xwe nemaye wekî berê tu zanî ev du roje gelek dinya gerim bû û çi tiştê wisa ev halet ev ji 15 roja pitir çi halet dihokê jî peyda nebûne. Em ê hesabê xwe dikin dikanên me xwe yê me û yê birayên min 60 weraqa em îcarê didin. Yanî zêde ew diya ser me hey. Kar xwe vekiriye. Hemî erd vekirine ew erdê dibîte îzdîham vekirine dikanên me diezilin. Em hêvî dikin qaymeqam muhafiz Çavê wan me feqîra jî hebî. Dikanên me hemî îcarin ser me. Ev ev du heyve dikanên me ezil. Yani heyveke ezile heyva berê hingî jî hesabî ezil bû. Kes sîka da nedêre bê tu biçît. Kes neşiya kes me şûl nekirîne. Me hemiya bîdaa bû Newrozê kirî bû bîdaa me me mexzena ve. Qayimqamê qeza Duhokê jî amade nebû çi ronkirina li ser vî babetî bidet. Mawê du mehan e xelkê Herêma Kurdistanê pabendî rênmayên saxlemiyê bûyne û harîkariya dezgehên hikûmî dikin ji bo berhingarbûna vîrusê koronayê. Niha jî ku qonaxa kontrolkirina vîrusê ew rewş asayî bûye, kasibkar û xwedanên dukanên bazarê Duhokê dixwazin hikûmet dergehên rizqî li hember wan veket da ku bişên pariyê jiyana rojane peyda kin û beşeke wan ziyanên vê keftî qerebû kin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.